خیر و سلامت به جاره که دی ام بشه میوان بردوام دکن ایرو میوان ما مستر سکایپی بگیرن دوچند دکتر فاروق کرهان پسیکیاتریست ام بویره لسر مسئله این خواه آنجی به خواه پرسکره کن خواه می باخون کلو تاثیر چاوال مدکن جسر تلگرام و اینستاگرام ایرو و دکارن جوان هر دو جان جمره پیامی خوب بشینن پرسکه کنج ماموسته بپرسنه به جمره بنویسن از جیش ماموسته ما بپرسم که روش چاوایه ام بیجن تبخیراتی ماموسته روز باش روزا بخیر به مرحبا روز باش سرچاوا سرچاونهشن ماموسته اون چاونه اون باشن ایرو مخواستم ولی بکن میوان بله جبر هم پرسکره که بالا فرام بیجن زوستانه دست بیکر لالیه وجی باورد کم هوان نباشه لوانه اما جبر وشان خو بکن ام گلک سپاس کن جبر کو ام نشکاندن به تماشاوان رم دخوازن لسر مسئله خوی با آخون لی بر یاوز دخوازم جوه و بپرسمون پسیکیاتریستن پسیکولوگ شی جبر کد ام بیجن بهتر درد کم پیش دما پرسکره که چه دبی ولا به مهرن پسیکولوگ فرق وان هر دو یا پیش زخوازم هیم ببین پاشم در باسی مشاره خوب بله نها پر انسان تین حقیقتا دبین هم پسیکولوگون فلان پسیکولوگ او کسی که 4 سال پسیکولوژی bölümü خواندین جوارات بیشتر پسیکولوگ نامی واد به پسیکولوگ پسیکیاتر ام 6 سال tıbbı دخولن دوورا 5 سال 4 سال 5 سالci psikiyatri bölümü ihtisas dikin piştra namemed ve em psikiyatr jmeret bejim psikiyatr em doktorun evne doktorun em dikarın ilaç bilmisin evne karın ilaç bilmisin ne kavamen de psikologan farkane rastı çava mesela fizik tedavi uzmanı hene fizyoterapist hene ne kavavan çavabı ne kavamenci aynı usaya بله گلک سپاس که ماموسته لورا براستیجی گلک کس جبر کو و مجارده هنگی تولیه دکن ما خواستم جوا بپرسن پس دخوازم بیشم پرسکره که خواه چیه از وی بپرسم اول پاشه جی ام هرگلیه و بردوام بک بله خو پر مروان را پر مهمه yani جبری پاشه و انسان مثلا بیشن 8 سالی بیشی 9 سالی بیشی نزدیک سه بهره یک بهره و خورد چه یعنی 30 سال مروان دناف خوید در بازده به جبروی قاسی خو پر گرینگه پر مهمه پیوسته که مروف حقیقتا به خوکی باش و زندی قلیتلی بجی و رازه چاقی قلیتلی نرازه هنگا هن نخوشی بدنی هن نخوشی درونی یعنی پسیکولوژی ام بیشن نخوشیات دل نخوشیا ام بیشن زیده کیلو هلدان اوبزیته نخوشی اوبزیته جه چه دبه جغین وی قاسی ام سر پرسکریکا درونی بسکنن yani پرسکریکا پسیکولوژی بسکنن چاقی مروف هندک رازه جانت بیشن ما ام چند ساعت رازن ام نکارن جوابی یک درک کده بیشن آنگورا هر انسانی normal انسانی فرقیه مثلا انسان هنه 5 ساعت رازن تر دبن هن انسان هنه 10 ساعت رازن تر نبن بیشن خوامک girme ortalama ام بیشن 7 ساعت 8 ساعت ترام روان دیکه هن انسان هنه خوان ne de şevdeye nava rojda drazın u şevji hişyarın evji xarabe yani gerek emrov şev raze de nava rojda ji hişyar be çağı embejin roj derket mrovji insanji gerek hişyar be ko tiroje roje ronahiye roje istifade bibine VP'li emzanın ser disekinin akademisyen o psikiyatr o per akademisyen ser disekinin tiroja roje ronahiye roje le depresyon eji korumuştu ki o ödit ki yani nakebe mrove ev kesi nova roj hişare hendiktir dikeve depresyonu ev kesi xawawi em bejin şev narazi hişare o roji draze
pergele o hanga behtir dikeve depresyonu o hin nexweşî jî wê çêdibin. Ya rastî Amerîkayê vê nêzîngê ew kesek gihiştî ser 18 salî û 6 salî neqeva 18 salî û 6 salî sedî sih kîm radisên yani ev pirsgirêka he pirsgirêkek netewî ye yani cîhanê tev heye neko em tenê tabii nexweşiyên xewê carna nexweşiye bedenî bi xeretîne carna nexweşiye bedenî yan jî nexweşiye psikolojî pêxewî yan jî zêdexewîn çêdike gerek mirov vî qasî jî mêzeke li ser bisekine û çareseriyê vî pêxewiyê xwe bike. Ve mamostem vêjî merak dikim bi taybetî li bajarê mezin êdî ji ber ku jiyan bi karûbar berdewam dikim ev jî strêseke zêde li ser insana çê dike piştî ev strês jî bi insana çê dibe wek wê jî got bi şev insan êdî nemakarin razin yan jî destê wan de telefon em bêjin tabletê ne heya dirazin destê me de ne ev li ser xewa me tesîreke neyînî dike ji xwe lêbelê ev neyînî li ser derûniya me tesîrên çawa dike derûniya me çawa jê em bêjin tesîr digire em dixwazim vê jî bipirsin. Belê em dibêjin uyku hijyeni yani pakıjiya xewê. Pakıjiya xewê de hakikaten pir mühim e. Çaxê meriv têne cem dibêjin xewa me tune em nikarin razin em nişkî be derkî be ilaç ji wan re nan bîsin çima em lê dikolin lê digerin ka nexweşiya wî çi ye hakikaten ji çi çê dibe çevresel faktör em dibêjin çevresel faktör pir mühim in wekî we gotî insanê me gelê me hêdî heta nîvê şevê nerazin dişixulin ser ekranê ser dijitala telefonu tablet bilgisayar TV filan hatta zarokê me jî ser wan disekinin ji ber wî qasî xewê me dışarı de nayê xewa me heta nîvê şevê nayê têne dibêjin heta du sa em nikarin razin ev tiştek ne baş e tam da ser vê noqtê em dibêjin uyku hijyenî pakıjiya xewê di nav vê pakıjiya xewê de ev tişna mesela dijital cihaza dijital gerek ji heyata xwe de piştê saetek em bêjin mesela saet piştê neha gereke dur bikeve ji wan xwe têkî wan neke ku hakikaten ev dema he dema bilgi çağı ye sosyal medya heye mecra sosyal heye filan deqa nabure xebrê sansasyonel derneke be ev xebrin heye ev paylaşımın hene filan mirov gerçekten ev dîtke hişyar dihîle dikkata wî balkêşa mirov di ser vê xebrê disekine ku gereke piştê saet neha em dibêjin heta elektrîkê xwe jî lampê xwe jî vemirênin hêdî bila her wekî mesela em bêjin erebekî otobanê dihere 120 xiz dike hêdî gereke meriv pêl frênê bike û bisekine aynı wîça mîna wekî wî şev jî hêdî gereke mirov xwe hezirê amade xewê bike çaxê ev tiştina bilgisayar hebe û telefon hebe sosyal mecra hebe mirov nikare razê di nav pakıjiya xewê de ev madeyekî pir mezin e pir mühim e maddin dîçine ew kesê ku nekare razê tên cem me em ewlê davranış değişikliği dibêjinê dibêjinê her ro yek saetî rabe û yek saetî jî here di nav cihê xwe de yeta xwe dasî ev pir mühim e çünkü di hundirê insan de biyolojik ritm dibêjinê biyolojik saet dibêjinê çaxê wî biyolojik ritmê em xirab bikin yan rojek zû razên yan rojek dereng razên ew biyolojik saet xirab dibe lêbelê çaxê em yek saetî razên yek saetê biçin cihê xwe yek saetî rabin hişyar bibin wê 10 roj dî 15 roj dî mirov aynî wê saetê ji xwe de rabe û ji xwe de here razê xewa wê bê lê em vê biyolojik saetê xwe xirab dikin
ev maddeyeki noktayeki pir mühime. Yedi berya razane gerek emrov piçek egzersizan bike dinava roj em eviditkin önermiştkin. Carnajı merevtenet bejin ya em şev zede egzersiz etkin ev jî xelete. Çağı merev zede şev egzersize bike xevavi nayı. Dinava roj da hey jderve bimeşe u egzersiz bike hengavê laşevê biwestê ew jî qalîtê xewa wê wê zêdetir bike nîvê şevê wê zêdetir razê. Belê. Mamoste hakikaten ew tiştê elektronik mühim e. Yani cihê ku em lê razin jî divê çawabê odeya ku em dirazin bila çawabê vê jî em hîn bibin. Lewra cana odeya ku em dirazin ronahî zêde ye yan deng zêde ye. Belê. Ev tiştê tibêjî mamoste hakikaten piştek pir mühim e ew jî di nav paqijiyê xewê de heye. Cihê xewê gereke ne zêde sar be ne zêde germ be. Oda sıcaklığı dibêjine 21-20 derece. Lê di nava roj de gereke em di nava hindurê odê heva hildin hewayê paqij hildin carna evê dibikin. Zêde tarî gereke tarî be. Hin insan hene nikarin pê tîroj pê lempê razên ew xelete yani gerek mirov hakikaten vakti razê elektrikê xwe dade piştire razê ew tîroj ew ronahî qalîta xewê kîm dike. Belê. Peki mamoste em dixwazin di maddeyekî jî belê kerem bikin. We bahsa teknolojiyê jî kir me got em wêna jî derbas nekin. Belê em behsa wê jî bikin lê hêja xilaz nebû ew paqijiya xewê. Kerem kin. Belê di nava roj me got egzersiz pir mühim e. Pir insan heye ku çay, qehwe, çikolata tişmiştê wisa zêde ketmişdike, zêde xercdike. Ew jî qalîta xewê dışarı dîne. Gereke mirov di van jî xwarin ve xwarina xwe jî eyar bike. Ne zêde têr, ne zêde birçî gereke têkeve cihê xwe. Çaxê zêde birçî xewa mirov naye. Yan jî zêde têr xewa mirov dışarı de. Em dibêjin pêşkara zanê 3 saat 4 saat zêde tiştek nexwe ve nexwe. Hey zêde birçî be dikare here piçek mast bixwe. Yan jî zêde çay em kêm dikin heta şevê em dibêjin nexwin jî ve nexwin jî. Hey bikarbin dikarin ev bitkisel çay hene melisa çayı, papatya çayı, ada çayı dikarin yek berdak jwana bixwin ew jî qalîta xewê bêhtir dike, çêtir dike. Ew jî maddekî pir mühim bû. Belê, keremkî. Peki mamoste. Peki em dixwazin di nav bera jin û mêra de gero ferqek heye ji aliyê xewê ve ji aliyê pirsgirêkên xewê ve ku li ser derûniya we tesîrê dike yan nake mamoste? Di neqeva jin û mêra de ferq tune. Her du jî dikarin aynî saetê rabin, aynî saetê razin. Giş jin jî têne cemme ji bo xewê, pirsgirêka xewê. Giş mêr jî têne cemme. Ya rastî neqeva wan de tiştek tune. Her du cinsiyet jî evî dibin, xirab dibin. Peki mamoste çend çeşitê em bêjin pirsgirêkê xewê hene gelo? Pir cisnê pêxewiyê heye yan jî zêde razan bûn hene. Em bêjin yê ku mesela deronî psikolojik, pirsgirêka psikolojik yê ku mesela têkeve depresyonê, bipolar xestelığî hebe, nexweşiya bipolar hebe, travma derbas kirbe, travma sonra stres bozukluğu dibêjne, wekî dî psikoz hene ew jî pir dikevin xewa wan xirab dibe.
tiştna mesela nava rojde merv zede em bejin mesela cihê ku dişi xwe zede stres awen zêdet ki em bejin nikare zede xwe bide bala xwe bide îşê xwe di nava roj de pirsgirêkin wê sosyal hene wî çaxî ew kesê ku mirov xewa wê jî dişerde em zêde li ser biyopsikososyal modelê disekinin. İnsan biyopsikososyal modeli, yani biyoloji, psikoloji, sosyal olarak insan li ser va her şey çaqa disekini. Çağı psikolojiye merv xirab dibe, bedena merv jî etkilenmiş dibe, sosyal yeniyevi jî etkilenmiş dibe. Çava mesela çağı em bêjin psikolojiya wê xirab dibe, xewa wê kêm dibe, psikolojiya wê xirab dibe, nexweşiyên bedenî jî pêre çê dibe. Çağı em bêjin her tiştê heye, bedena wî saxlame, psikolojiya wî saxlame, lê em bêjin vê pêlê maddi problemler dikşeni, ekonomik problemler dikşeni, iflas kir. Wî çaxî sosyal bacağı em bêjne, sosyal bacağı kîm be, xirab be ve têkeve depresyonê ve psikolojiya wî jî, derûniya wî jî xirab bibe ve bedena wî jî xirab bibe ve ilişkiya derdora wî jî xirab bibe. Yani cihekî de mirov disekine ama aqlê wê, zihnê wê, vidiya wê nil wê derê. Ji ber wê qasî meriv nikare bêje ew insan hakikaten tam sağlıklı ye. Gereke mirov van tiştan jî mêzeke lêbirêne. Bele mamoste, vegot carna insan nikare razê zûka. Mesela jêrê ez bawerim îmsomnî tê gotin. Peki insan çawa yani dikevin navcade, xwe zîvirênin vîyalî, tam îmsomnî em karin çawa pênaseya wê bikin? İnsomi kembina xewbînê çağı kembina xewbînê yan jî nekare razê heta nîvê şevê vir dawê de xwe ew dît ki nikare nav cihê xwe de razê hinga wî çaxî em dibêjin 20 deqa te karî razî tu nekarî razî derkeve nav cihê xwe derkeve here cihekî tarî yan jî hinek loş cihekî loş wê dê kitabek ji xwe re bigire û bixwîne wê xewa te bê. Em vî önermiştikin. Hin insan jî hene insomî ne tenê uyku latansı dibêjine, gecikmesi dibêjine, ne tenê ew e. Yani ji xeyên wê jî carna meriv radize, zû jî radize lê nîvê şevê pir hişyar dibe. Cardî nikare têkeve, xewa wî nayê, pir qut dibe xewa wî. Yan jî subê zû radibe, nikare razê, çaxê radibe jî laşê wê giran e, nikare wî xewê lezzet hilde. Ew xew wê zinde hil nade, yani lezzet ji wî xewê hil nade. Gereke ew jî çareseriye vî pirsgirêkî bibîne, lê bigere. Çaxê têne cemme em mêze dikin, lê dikolin, digerin, jê dipirsin, hey nexweşiyê heqeten ew dî jî ew gavadî me qala wê jî kir, uyku hijyenî, uyku hijyenî dizane, lê jî disekine, ser jî disekine, lê nikare xewa xwe baş bike, hinga wî çaxî em ilaç didinê, anegora nexweşiya wî ilaç didinê, hezar çeşida şikla ilaç hene. Vakti em ilaç didin, aglabê giş baş dibin. Tabii hen insan jî hene nexweşiye me. Mesela bipolar, nexweşiya bipolar, iki uçlu bozukluk dibêjne. Ew jî giş bêxewî dimêne. Meriv nikare razê. Yani xewa wî kêm dibe. Mesela em bêjin 7 saat 8 saat têra mirov dike, ew 2 saat razên cardî xwe zinde hesêb dikin, qeweta wa zêde dibe. Çaxê ev mesela taniyê wê tin em bêjin bipolar tanîsî heta niha hil nedaye, tên polîklînîkê dibêjin em narazî, ev keyfa me ye jî, em ranazin, em zêde dişxulin. Akademik başarıya me zêdetir dibêjin, halbuki ne wisa ye. Vaxtê em zêde nekolin, ilaca mesela antidepresan em bidin van mirovan wê xewa wa bêhtir xirab bibe. Ji ber wî qasî gereke ew psikiyatr, em psikiyatr, vaxtê tên cemme, em li ser disekinin, bipolar şüphesî hebe, em antidepresan nadine ew lê.
duygu durum zenginici hene em buana dini antipsikotik hene em buana dini giş xawavanti ci pişte inga moralavan evidiyavan te normale moralavan cizede dibe çağı bipolar mani hastalığı çedibe ve hacmede ve atakede be moralavan giş zedeye ya tabi ev ne kuralı ne kaideye le giş usane Cana mezet hakikaten ser nige xona sakinin derdora xwa dizibrin zede enerji vahane bipolar hastalığı pür mühime. Psikoz hene psikoloji gerçekten tiştek pür mühime. Psikozçi ev kesek o norme toplumu kıtaye gerçeklik bejne gerçeklik yetisini kaybetmek. Bunda dikin evci bexavi zedetene prezin ve belirtiyan ve bulgun ve farklıya ne var bipolariye psikiydi farklıya ne var ki depresyoneye tabi travma ji pir mühime travma sonra stres bozukluğu dibejne evci bexavi diçe narazin hişyarın pir belengazın çağetine cemme jvache ve belliye ditersin خواوان نای فلاشبک بجنی نواروجی شوجی او ترامای یا امری خود هاتین امری واد درباز بوی خیال آوان دا نکه اله وی خیال دیکن فلان خواوان جی کیمه او قباجا ev nexweşiye deroni psikoloji pêxawî diçe xewawan kê be xewawan xirab be ji xewawan ji xewa xwe lezzetê hilnadin lê hin nexweşiye bedenî hene yani em bêjin nexweşiye şekir nexweşiye qalb nexweşiye şîşmantî nexweşiye qulaq burun boğaz pir pêxawî diçin mesela em bêjin tıknas qirika wan kine kurte o zamanı wan çekmezine ev jî horlamış dibin ev horlama jî hakikaten ev ne işemeye ev göğüs hastalıkları pirani ev li sekinin polisomografi bejne polisomografi PSG dikşinin ve de belli dibe yani kijan nexweşiye kijan sisteme yixrab anegoravi teşhisavi tedaviyevi farklıya. Ve mamosta bahsa mesela horlama kir brasti edi em bejin deruniya wan insana jî xera dibe be derdora xwe jî êdî her tim pev diçin naxwazin cêkî dîrazin naxwazin malekê êdî herin mêvandariyekê yan jî hinkê sorin mêvandariya wa pekî deruniya ên wisa em bêjin hûn çi ji wan re dikin tedaviyên çawa hûn dikin Ya rastî ev deruniya wan yani xirabiya nexweşiya wan em doğrudan tedavi nakin. Ew tedaviya wa kulak burun boğaz û göğüs hastalıkları bölümü doktorun bijîşkan wan ew ditkin tedavi dikin. Lebelî carna têne cemme jî ev insanê ku şev nerazê sedem çi be bila bibe fark nake. Em bêjin mesela horlama yani tıkanıklık apne dibêjine çağı apne heyî horlama heyî ji xewa xwe lezzete hilnade. Yani çağı hişyar dibe ne tam hişyare evîdî dibe diponije nava roj xewawetê nava roj ne hişyarin tabii ev pir tehlikeliye ew mirov mesela em bêjin wê têkeve trafikê ser em bêjin otomobîla xwe û heye qeza bikê xwedê nekirê yan jî em bêjin diktore tê ser evêdiya xwe derênî hakikaten diponije bala xwe nikare bide nexweşê xwe ev jî tiştek pir mühim e yêgo mesela mamoste yêgo talebe öğrenci ew jî nikare biçe îşê xwe yani tiştek pir mühim e xew sedem çi bibe bila bibe fark nake çağı kaliteli nerazê nava roj ew xwe derdixîne. Bele, mamoste carna ji hin kes dixewde ji nişka bewsa diqîrin yan jî em bêjin dirabin digirîn gelo ev ji ber derûniyê yan psikolojikekî dî dibin vê de heye.
بله اوجی uyku problemi, uyku bozukluğu. Em bejwarat bejin parasomni. Parasomni hene tedavi van heye, hene tedavi van tüneye. Uykuda huzursuz bacak sendromu yek şuane. Uyku terörü yek şuaye mesela bejin. Çağetene cemme pırskere kaka bejin. Em buan guedaritkin anagora nehoşiye va tedavi va henek heye henek tüneye. Henek em bejin zarukati çedibe piçek çağı geheje ömre va mezin dibe ev nehoşici jderdi ve holej xlas dibe hene mesela em bejin evdici çedibe geheştici çedibe yani insan emrove geheştici çedibe işte demekti çedibe mesela uyku huzursuz bacak sendromu dibejne çağı merv ser ciyexa çağı vırdave da nikar rahat bisekine çağı radbe piçek nava hündür digere çağı rahat dibe دوره جار دی چه سرجه خو جار دی او پرسکریکاوی derdikebe sedeme huzursuz bacaklar sendromu çiye carna peyxuyni çedibe carna vitaminsizlik vitamin eksikliği hebe çedibe carna ev ilacı em psikotrop dibejine psikiyatri ilacı didin ev çedikin tiştek balkeşe çağı ev murove he tecemme em disa ilaca xodetne baş dibe İlacı meheye cibovi qasici em didine baş dibin. Bele mamoste henkes jî hene bele hinek nikarin razın henkes jî hene her timde razın. Ji wan em dibêjin xewarî ev nikare îşekî bike filan wek hipersonomî jî ez barim tê bi nav kirin. Ev tişteke çawaye û ji aliyê derûniyê ve jî hûn ji bo wan çi dikin? Bele yani hipersomni Türkiye buzdağının görünen kısmı yani çağı merv zeder adzize muhakkak evdi kiavi illeti kiavi heye em cardi ev nehoşi mesela em bejin nehoş carna bejeme em zeder adzize navaroj hatta roje 12 saata 14 saata ez radzem evji pir nehoşi bxaretinin prezaji nehoşi yani hipersomni ve kitegoti hipersomni çareseriya vi nehoşiye heye pür em bejin saf hipersomni ve nehoşiya vi diyariye kifşe lebele mesela em bejin binida çağı mekoli nehoşi din hebe gerek ev nehoşiye din em mezekin tedavi bikin mesela depresyon atipik depresyon em dibejin ne vaki depresyoniye normal depresyoniye atipik depresyon zede draze و زده خوابه چه و زده دخون و دخون اوجی اتیپیک depresyone çağı em depresyone van tedavi dikin çareseri dikin hınga اوجی tene serhamdi xava vakim dibe te normali. Ve mamoste vakti bir biyolojik saat yani uyku fazı kayması dema pekti saate insana dugherin ve demeci aliye deruniye ve emkarın çabenir xeyni. Beli, gavaden peşka evdiye me qalavi jikir biyolojik saat, biyolojik ritim de fıtrata insane de şqa heye. Yani çağı em ev dijital telefonu bilgisayar u tişmişte usa şev zede ronahi dikin biyolojik saat yakha xarab dikin. Normalde fıtrata insane de çağı tiroje roje derket, ronahi roje derket gereke hişyar bibe çağı em bejin asreji, pişte aşareji gereke xava merv bey. Li em çitkin ev biyolojik saati xwa xarab dikin xava xwa dışarıdayın lekolina xwa u araştırma xwa tişmişte xwa ödeva xwa em prani dikin ser evediye ser şeve çetkin dinav şeve de çetkin hınga xavama dışarıda heydi dizinge subedibe ve çağı em xava xwa şef nedin xavama otomatikman te navarroş اوجی پرسکی پر گرینگه گرکه بیولوژیا خو بیولوژیک ریتما خو ام جاردی بینین جی هینا خو اف پرسکری که لخو و نخوشی تینن هن نخوشی پسیکولوژیک هن نخوشی لاشی هن نخوشی عقلی ذهنی بخارتینن Bele mamoste peki tesira spori al serxevi û em bêjin derûniyê di navbera wan de têkiliyeke çawa heye?
بله ام egzersiz çağı ev mirove ko te cemme beyan karım razem dbe ez zede razem dbe psikolojiyam xarabe em buanra önermiştikin bejin navaroş 40 dakika 45 dakika bigerin şkora herin spor salonu herin aktivite spor şkora bibinin u hakikaten liser bisekinin ev kesek o spor diki aktivite xo egzersiz xo diki keyfa wan citire xawa wan behtir baştı be aynı vake ilaç jî tesira spor jî heye ku çaxe mirov egzersiz dike endojen endorfin dibêjne endorfin çi ye endorfin mutluluk hormonu ye di nava me de mutluluk hormonu heye û çaxê meriv spor dike wecihê wê jî kifş dike diyarî dike ew kesê ku dimeşe egzersiz dike. بله مامۆستا پێکی خواردن و بە خواردن تێسیرەکە چاوە لە سەر vê meseleyetike مامۆستا. بله خوارم و خوارن جی پر مهمه سر خوی حقیقتا چاقی مرو نواروش نخو شف دخو خواوی جی دشرده خوا وی انسانی جی قلیتاوی جی خراب دبه چاقی مرو شف بخو دنوا روش ده خوارن نخو پر نخوشی بدنی جی بچه دبن ام دبیجین نخوشی خو شف یک ساعتی پشت یک ساعتی پشت نها بیشن ساعت 8 نها تشتی گران نخون هی هم بخون جی تشتی سبک بخون تشتی کو انرژی بده مرف نخون çünkü enerji hava merif dışarı dine mesela hün hey bخون جی hey hün zede berçi beji tişte ko sibek bخون ve ke mast mesela bejin dikarın bخون beslenme, düzenli beslenme o pır mühime yani hem sert endüstriya psikoloji hem sert endüstriya laşe mirov pır mühime düzenli beslenme. بله مامۆستا ئەم gelek spas dikin herî dawî gotineke hişyariyeke ku ji temaşevanê me re bêjin em bigirin paşê jî em spasî xwe ji we re bikin mala we ava. بله از سپاس دکیم سپاس خودش برازی به هی پرسکریکا مروان هبه دکارن اج پسیکولوگ پسیکاتریا destekildin از سپاس دکیم. بله مالا و آوا دوچند دکتر فاروق کرهان پسیکیاتریست ایرو جمره لسر مسئله پرسکریکن خواه آگاهی انگلکی هجادان ایشالله او کسین که مسئله بوان ره بیجی شفای ببینن و زوجه خلاص ببین امر حبدن نوچهان